şerê ku îro li Heftenînê tê jiyan kirin dixwazim tiştine bibêjin. Berê her tiştî berxwedana ku li wê derê tê kirin em silav dikin û êrişê ku îro dewleta Tirkiyê bi hemû îmkanî xwe ser çiyayên Kurdistanê de tê em şermezar dikin. Ji xwe bêdengiya dinyayê jî li hemberî vê heye. Ji xwe em bibêjin niha şerê ku li wê derê tê jiyan kir rastînî ji bo Tunebûna gelê Kurd e. Li wê derê îradak heye ji bona ku ji bona gel tekoşînekî pir mezin tê kirin ji bona hebûna xwe. Lê em dibînin dewleta Tirkiyê ji bi hemû îmkanî xwe ji bona ku wê îradê têk bibe, ji bona ku ku hîro şervanên ku ji bo gel xwe kirine mertal li wê derê tunebûnekê çêbike. Belkî em bibêjin ne cara yekemîn e ku dewleta Tirkiyê êrîşekî pir bi hovane di ser çiyê Kurdistanê de tê. Bi salan e şer li wê derê berdewam e. Ema em dibînin di vê fetra dawî de pir yanî zêde kiriye. Bi balafirê xwe, bi çekê xwe yê giran, bi sîlehê xwe yê giran, bi êjmarekî mezin esker herikandî çiyê Kurdistanê. Lê ema li beramberî vê êrîşana bi rastînî şervanên ku soz dane gelê xwe, soz dane her çar parçeyê Kurdistanê, soz dane kurdên bindest, Yanî em dibînin di berxwedanekî bê hempa de cihê xwe digirin û rastînî serkeftinên pir mezin, encamên pir mezin dest xwe xistin. Derê dike wekî yanî îradayekî xwe yê mezin ji ji wê berxwedanê girtiye û bona wê jî hîro kurdekî li kê derê dibe bira bibe rastînî cihê cihê xwe di kar û xebatê de girtiye. Yanî hîn xebatê xwe berferetir kir, hîn alî siyasî, alî eskerî, alî civakî hîn bîtir xwe berfere dike. Yanî em dizanin dewleta Tirkiyê ji xwe bo tunebûna Kurdan gelek qetil'am hatin çêkirin. Yanî em wek wî qetil'ama Dêrsimê û gelek qetil'amê din ê gelê Sîlan yanî ji bona ku gelê Kurd tune bike digot me gelê Kurd tune kiriye ema careke din gel bi berxwedaniya xwe, gel bi hebûna xwe, bi îrada xwe careke din xwe da nîşan ku gelê Kurd heye, gelê Kurd tune nabe. Heger çiqasî komkujî ji çêbibin, Çiqas qetil'amê giran jî çêbibin, yanî em xwedî îrade ne, em xwedî hebûn e. Wekî çawa Kurd cara yekemîn e were cem hev li hev dibike, yanî zehmet didî. Lê ema vê fetra dawî rastînî jî yekbûna Kurdan ji xwe em bibêjin va êrîşê dewleta Tirkê ku êrîşê Heftenînê û herêma Medya dike, ji xwe ew yek ji va yekbûna Kurdan e ku li hevkirinek hatiye çêkirine, yanî li dijî vê hevkirinê yanî dewleta Tirk êrîşê xwe pir berf. Rastîn belkî em bibêjin hini merhela yekê dest pê kiriye lê yanî destpêkê de rolek heye. Yanî dibe hîn bîtir em rolê xwe bilîzin, em destekê nedin va hêzên desthilatdar yê ku ji bo tunekirina civakan, ji bo tunekirina gelan û li dijî biratiya gelan dibe Em jî wekî partiyên siyasî hîn bîtir li hev dibikin, hîn em destekê nedine va desthilatdarî ji bona ku em kanibin bi rastînî gelê Kurd ku bi salan e qutbûnek çêbûye, gelê Kurd ku salan e bi mêjî wana hatiye lîskandine divê êdî em vê astê derbas bikin.